Û rêveberên rêxistinên saziyên sivîl û welatiyan ve pêk hat. Gönderilmek üzere Kadın Derneği'nin oluşturmuş olduğu kitap kumbarasına ilk desteği ve ilk kitabı bırakmış bulunuyorum. Di vekirinê de Şaredarê Bajarê Mezin yê Amedê Osman Baydemîr axaftin kir û xwest kes bê pirtûk nemîne. Hate diyarkirin ku dê 300 nivîskar tevlî fuarê bibin û bi hezkiriyên xwe re bên gel hev û dê pirtûkên xwe îmze bikin. Di fuarê de ji bo jinên girtî kampanya pirtûkan hate destpêkirin. Fuar bi panel, semîner û rojên îmzeyan dê heta 27 Gulanê berdewam bike. Belê temaşevan nêje em vê nûçeyê gihîştin dawiya bultena xwe yê şev heta careke din ku em me bibînin bimîn xêr û xweşiyê te êvar baş.